Diçim Bruksel, Hisên Omer şîrovekarê siyasî li gel min e, ji nêzîk ve rewşa Rojavayê Kurdistanê û HSD jî dişopîne. Kek Hisên bi xêr hatî, dema te xweş be. Spas, nêv xêrê de be. HSD yanî pirsa ku her kes dixwaze bersiva wê bizanibe bi rastî. Wê çekên xwe radestî artêşa Sûriyê bike yan na? Na. Teslîm nake? Kurt kurmancî na. Teslîm nake, na. Teslîm nake. HSD ji ber gava teslîm bike, HSD her tiştê xwe winda dike. Yanî statuwa xwe winda dike, temsîlbûna xwe ji bo miletên herêmê winda dike, nasnameya xwe winda dike, keda ku ev çendê sala ye hatî kirin li himber terorê wê winda bike. Ji bo yekê HSD ne mumkin e çekê xwe dane. Baş e. Çekên xwe daneyne HSD. Wê bi çi rengî di nava artêşa Sûriyê de cî bigire? Yanî edî îhtîmalek yanî tê çaverêkirin ku heta dawiya vê salê edî HSD bibe beşek ji artêşa Sûriyê, bibe beşek ji wezareta navxwe, bibe beşek ji sîstema berevaniya Sûriyê. Mekanîzm çi ye Kak Hisên? Niha çend cor cor tişt têne gotin. Yanî bi rastî pîlan pîlan ji bo HSDê pir têne danîn. HSDê pîlana wê eşkere ye ku bimîne wek rêxistinekî, wek laşekî bi serê xwe girêdayî bê bi bi Wizara Dîfaa Sûrî ve wek çawa pêşmergên Kurdistana Azad niho hene ew jî dixwazê bi wî rengî hebê. Ev HSDê nêrîna wê ye. Nêrîna Tirka heye dibêje divê HSDê çekê xwe ji binî danê. Nêrîna Hikûmeta Şamê heye ya demikî ew dibêje divê HSDê em guftogo bikin lê yeko yeko heger tevlî bibin wê baştir bê ji me re lê vê dema dawiyê niho ber hinek tişta hatine dibêje yanî bila serokatî destê me de bê erê serokatiyê yanî fermandarên HSDê hinek ji wayê bimînin lê fermandarê ku em jî wa rêkin li ser HSDê cih bigirin divê ji me bin hinek ji wa jî nizanim nê vê de jî gelek lê pîlana herî giring yan jî proja herî giring ya Bîntagon e niho gor yanî bihîstina min jê re Bîntagon Pîlanekî wek ya pêşmergê. Tirk niho dixwazin ew jî bibin xwedî xwedî bandor di di hundir HSDê de yan jî bi HSDê re têkiliyê Tirka jî hene, danûstandin di neqeba wa HSDê de hene lê hinekî ewa xwe giran dikin vê demê bi taybet jî Hakan Fîdan lê di aliyê dî de ez bawer dikim niho danûstandinek heye wê bikin hinek encama. Tirkiye mecbûr e Amerîka çi dixwaze ji bo Sûrî eger hinek berjewendiyê wên werin parastin wê bike, Tirkiye mecbûr e bike. Rewşa Tirkiye jî gelkî aloz bûye bi taybet jî piştî hilbijartinê li Qubrisê çêbî yanî miro dikarê bêje çengekê Tirka şikest niho. Êdî nema dikarê wek berê her tiştê xwe ferz bike ser herêmê. Ji xwe niho Îsraîl jî wek xuya dike ala xwe hildaye. Êdî nema ji Tirka re qebûl dike. Yanî va demê taliyê ew tewanbariya wê ku piştgiriya Hizbullah dike yan çeka dide Hizbullah ev meselê wê gelkî guro germ bike û Rojava di vî alî de Kurdistan bi tevayî miletê Kurd wê feydê ji vê meselê bibîne ez bawer dikim. Îhtîmal heye meselen Çûna leşkerên roj tê gotûbêj kirin. Wê rojê berpirsekî ENKS'ê li Şamê digot, dema pêş de edî ew ê were ser masê, were gotûbêj kirin. Yanî wê rêj bû leşkerên roj, pêşmergên roj were vekirin ku derbasî Rojava bibin? Yanî wê Amerîkî, Tirk, hikûmeta Sûriyê, HSD'ê wê qebûl bikin? Niha pêşmergê roj tu îşê Emerîkî ya û hikûmeta Sûrî pê tune ye. Xortên xort û qîzên Kurdên Rojava ne. Ji heqê wa ye bi rastî heger bixwazin werin parastina vê herêmê bikin ji heqê wa ye. Lê tiştek jî heye ev pêşmerge girêdayî ne bi serokatiya pêşmergên Kurdistana Azad ve. Ew divê qerarê bistînê. Niho berpirsyarên ENKSê tî îşê wa eşkere yanî mirov bêjê lo tiştekî wa. û Pêşmergê Roj pevre tune. Mesele girêdayê di navbera Hesedê û Pêşmergên Kurdistana Azad de. Têkiliyê di navbera wa de heger bikin encamekî ez bawer dikim Pêşmergê Roj dikarin wek laşekî. Statû li ku derê dimîne? Yanî niha eger Hesedê tevlî artêşa Sûriyê bû, rêveberiya xweser dimîne, namîne, statûyeke Rojavayê Kurdistanê wê çê bibe, yanî Eva rêve yanî ev ev statû wê berê wê li ku derê bê piştî ku yanî hêzên Sûriya Demokratîk bûn beşek ji artêşa Sûrî. Na yanî wê bi çi rengî bibin yan miletê Kurd. Ez li Ewropa jiyan dibim me dibînim çi nêrîn ser miletê Kurd, çi nêrîn ser statuwa Rojava jî û ser Kurdistana Azad jî li başûr nêv miletê dinyayê de yan jî Bi temametî siyasetmedarên dinyayê jî yanî çi li Ewropa bê çi li Amerîka bê nêrînekî gelkî erênî ye. Ji bo yekê cem wa wê tişkî gelkî giran bê ku pişta xwe bidinê. Bi taybet jî gelek xelkên xwedîdemîr û wijdan yê dîtine ku va kesa bi hezara şehîd ber wê axê de dane. Ji bo yekê tirsa min bi wî rengî nîne. Ez yekî ne zêde yanî Keyfxweşê demê pêş im her tim nêrîna min piçkî reşî tê de heye lê niha ez gelkî dibînim ku Rojavayê Kurdistanê statuwa wê eger tiştê heyî hemî jî nemînin lê sedê not ji wê ji wa tişta bimînin û mafê Kurda jî wê di destûra Sûrî de mecbûr in hikûmeta demikî ya Sûrî heger bixwazê bimînê heger bixwazê berdewam bikê Divê meselê xwe bi Hesedê û miletê Kurd re çareser bikê û li gor zagonên nuh werin danîn ew zagon mafê miletê Kurd, heyîna miletê Kurd, çareseriya mafê miletê Kurd tê de werê danîn û bi rengekî ku miletê Kurd çawe dixwazê. Gelekî spas mala te ava Hisên Omer şîrovekarê siyasî ji Bruksel. Spas ji we.